Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel roj baş îro 12 Sibatê 2025 çarşem li Brukselê saet 10 li Amedê 12 gudarê nêje em ê nûçeyên serê sibê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Bi sedan cîwanên bajarê Helebê ji bo şermezarkirina komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Öcalan meşek li dar xistin. Beşdar li pêş navenda Tevgera Cîwanên Şoreşger a Sûriyê ya li taxa Şêx Mexsûdê kom bûn. Piştî meş li tevahiya kolonên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê gerî, li qada çerxerêya duyemîn a taxa Eşrefiyê meş veguherî mîtîngê. Li vir endamê Tevgera Ciwanên Şoreşger a Sûriyê Sabir Eros axivî. Heya niha jî berdewam e. Ev 26 sal in Rêberê Rêberan Rêber Apo di bin hewqas tecrîdekî giran de li zîndana Îmraliyê li ber xwe dide. Ji bo wê jî niha jî heya niha jî li ser tevahî Kurdistanê û bi taybet piştî avakirina şoreşa Rojavayê Kurdistanê xwestin ev komplo di şexsê Rêbertî de li hundir Rojava de jî carekî di bine meşandin. Ji qirkirinên ber mirovî de li hundir Rojava de di serê Kanî, Girê Spî, Efrîn û tevahî Rojava ev tişt hat meşandin. Em jî weke Tevgera Ciwanên Şoreşger, weke Tevgera Ciwanên Fedayî Rêber Apo soza xwe carekî din ji Rêberê Rêberan re, Ji şehîdên ku di doza azadiyê xwe canê xwe oxir kirine, em soza xwe ji wan re nû dikin û em dibêjin em ê sala 2025 bikin sala azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Wan fîdayê Rêber Apo ne. Wan fîdayê Rêber Apo ne. Nefrîka Ocalan. Bila, bila Nefrîka Ocalan. Çalakiya nobetê ya li Wargeha Mexmûrê 573 roj li pey xwe hişt, koma 113an nobet dewr girt. Merasîma dewrgirtina çalakiyê li navenda Tevgera Cîwanên Mexmûrê bi deqeyek rêzgirtinê dest pê kir. Piştî rêzgirtinê li ser nova Navê koma 112an Abdullah Mijinî axivî û got, Heta ku Rêber Apo bi fîzîkî azad nebe, wek xelkê Mexmûrê em vê çalakiya xwe dewam bikin. Piştî axaftinê koma 113an çalakî dewr girt. Heta Rêber Apo azad nebe em wek gelê Wargeha Şehîd Rostem Cûdî em ê vê çalakiya xwe berdewam bikin. Hêzên komploger ên destpotîk hemiya xwe kirin yek ve 26 sala Rêber Apo êxistin hefsa Îmralî de. Rêber Apo van 26 sala de gelek tecrîdên giran ser hatin meşandin. Gelek plan û polîtîkayên qirêj ser hatin meşandin. Lê Rêber Apo gavekê tawîz neda, fikrê xwe, îdeolojiya xwe pêşê xist. Her çiqas hêzên komploger xwestin şexsê Rêber Apo de gelê Kurd tasfiye bike, ew mirad û mexsedê wan nehatiye. Îro Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo şehîd namirin şehîd namirin. Şîna Köylüoğlu hate ziyaretkirin. Dê tekoşîna me de her dem bijî. Rojnameger Azîz Köylüoğlu li Başûrê Kurdistanê ji hêla dewleta Tirk ve bi sîhayan hat qetilkirin. Malbata Köylüoğlu û çapemeniya azad ji bo Köylüoğlu li Amedê şîn danî. Hevserokên giştî yên DBP Çiğdem Kiliçgün û Çaro Keskîn Bayindir çûn serdara şînê. Malbata rojnameger Gulistan Tara jî dina şînê de bû. Hevseroka Giştî ya DBP'ê Çiğdem Kiliçgün Uçar axaftine kir û got, Rojnameger Azîz Köylüoğlu tev û hemû zehmetiyan jî tu caran xwe ji vegotina heqîqetê paş te neda. Bêguman dê hevalê me di tekoşîna me de bijîn. Heke em qala serdemeke nû dikin, di avabûna vê pêvajoyê de rola çapemeniya azad pir mezin e. Çapemeniya azad dev ji heqîqetê berneda. Qetilkirina Ezîz Köylüoğlu, qetilkirina Nazim û Cîhan sûcekî şer e. Gelê Kurd hem tekoşîna xwe hem jî muzakereyan didomîne. Ev heval dê di tekoşîna me de her dem bijîn. Tabloya ku wêneyên şehîdên çapemeniya azad Gulîstan Tara û Hero Behedîn li ser bû û nav wan li û navê wan li cadeyeke navçeya Seyîdsadiqê hatibû kirin ji aliyê kesên tarî ve hate xirakirin û şewitandin. Welatiyek di dema şewitandina tabloyê de ji wir re derbas dibe û wêne dikişîne û bi raya giştî re parve dike. دیارە تابلۆکە شێوێنراوە هەڵکەنراوە لەگەڵ هەڵکەندەکەشدا ئەگەر تەماشاکەن سەیرکەن ئاگریان تێبەرداوە دیارە ئەم تابلۆیە ماوەی دوو ڕۆژە دانراوە لەلایەن کەسانێکەوە کە نازانرێت کێن تابلۆکە بەو جۆرەی لێکراوە و لەگەڵ هەڵکەندن و لابردن و دڕاندنیشیە وەک لە دیمەنەکاندا دیارە ئاگریان تێبەرداوە. ئەوەتا سووتاندیان جا ئیتر نازانرێت کێ ئەم کارەی ئەنجام داوە بەداخەوەین بۆ ئەم کارەی کە لە بەرامبەر بە تابلۆی ئەو دوو شەهیدی ڕۆژنامەنووسە ئەنجام درا. Êrişên li ser çapemeniya azad li Mêrdînê hatin protestokirin. Li navçeya Mêrdîn Qoserê şehîdkirina rojnamevan Azîz Köylüoğlu û girtina nûçegihana Jin Newsê Öznur Değer hatin protestokirin. Girseya ku heta ber avahiya dem Partî meşiya mîtîng kir. Di mîtîngê de berdevka TJA Hatîce Öncü axifî û got, Hewldanên bêdengkirina çapemeniya azad êrişa li dijî mafê agahîgirtina civakê ye. Em ji tenduristiya hevalên xwe rojnamevan Öznur bi fikar in û dixwazin demildest were berdan. Hatîce Öncü axiftina xwe wiha dewam kir, Desthilatdariya faşîst ji çapemeniya azad û xebatkarên wê ditirse, ji bo vê jî wan dike armanc û şehîd dike. Herî dawî rojnamevan Ezîz Köylüoğlu kirin armanc û şehîd kirin. Hevseroka dem Partî ya Qoserê Nûrûfer Yilmaz jî axaftinek kir û bal kişand ser van kalan. Rojnamevanên çapemeniya azad peywerên Apê Mûsa û Gurbetelî Ersöz in. Pênûs û kameraya çapemeniya azad wê tu carî li erdê nemîne. Dem Partî, Operasyonên sîstematîk provokasyon in. Desteya Rêvebir ya dem Partiyê daxuyaniyek da û got, Di çarçoveya dozeke kumpasê de cezayekî bê bingeh li hevşaredarê Wanê Abdullah Zeydan hat birîn. Ev jî tê wateya ku bingeha darbeyên qeyûm tê amadekirin û dixwazin şaredariya Wanê desteser bikin. Dem Partiyê bal kişand ser daxuyaniyên dozgeriyê yên têkildarî Kongreya Civaka Demokratîk, KCD, û Kongreya Demokratîk a Gelan, HDK, û got, Ev daxuyanî encama zîhniyeta derbakariyê ye. Ev operasyonên sîstematîk provokasyonên mezin in. Krîmînalîzekirina saziyên sivîl yên wekî KCD û HDK'ê ne. Ev sazî dixwazin pirsgirêkên Tirkiyê bi siyaseta demokratîk û muzakereyên demokratîk çareser bikin. Êrişên li dijî van saziyan dijminatiya demokrasiyê ne. Divê desthilatdariya siyasî dev ji vê helwesta xwe ya antîdemokratîk û faşîzan berde. Mîlîsên KBDH'ê agir berdan fabrîqeyeke palêtan. Mîlîsên Sema Yüce yên Tevgera Şoreşê ya Yekbûyî ya Jinan KBDH şeva heştê Sibatê li kolana Atatürk a taxa Tavşanli ya Kocaelî Gebzeyê agir berdan fabrîqeyeke palêtan. Xizareke mezin a zerereke mezin a madî bi fabrîqeyê ket. Mîlîsên Sema Yüce piştî çalakiyê vegeriyan baregehên xwe. Di daxuyaniya mîlîsên KBDH'ê de hate ragihandin ku ev vê çalakiya xwe diyarî fedayiyên hûn nikarin roja me tarî bikin dikin. Her wiha hate gotin wê hesabê her êrişekê li dijî gel bê pirsîn. Endama Meclisa Partiyê ya dem Partiyê û heft kes hatin binçavkirin. Di çarçoveya lêpirsîna Serdozgeriya Komarê ya Enqereyê de polîsan îro li Enqerê bi ser gelek malan de girt û heyş kes binçav kirin. Serdozgeriyê di daxuyaniya xwe de hinceta binçavkirinê weke çalakiyên li Enqerê hatin kirin û îdaya propagandaya rêxistinê nîşan da. Endama Meclisa Partiyê ya dem Partî Pakîze Sînemîlîoglu û Serokê Giştî yê BTS'ê yê berê Nazim Karakurt jî di nav de gel heyşt kes hatin binçavkirin. Li pêşiya girtîgeha Evînê çalakî, darvekirinan bidin sekinandin. Xizmên girtiyan li Îranê li pêşiya girtîgeha Evînê xwestin biryarên darvekirinê bên sekinandin. Çalakî di çarçoveya rojên sêşemê jî darvekirinan re na hate lidarxistin. Di nava kesên tevlî çalakiyê bûne de çalakvanên mafê mirovan Nêrgiz Muhammedî, Cafer Penahî, Hestî Emîrî, Areş Sadiqî, Kamîz Nûrozî, Şixiya Muradî, Arya Şêxî û Husên Rezzaq jî hebûn. Hêjayî bi birxistinê ye li girtîgeha Îran û Rojhilatê Kurdistanê hemû rojên sêşeman wek nerazîbûna li dijî cezayê darvekirinê greva û greva birçîbûnê weke rêza çalakî tên kirin. Wesayîta karkeran qeza kir, deh kes birîndar bûn. Wesayîta karkeran û wesayîteke pîqabê li navçeya Şemreqê ya Mêrdînê qeza kirin. Piştî agahdarkirinê komên tenduristiyê li cihê qezayê hatin sewqkirin. Di qezayê de deh karker birîndar bûn û rakirin nexweşxaneyê. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.